Heciyê Cindî, Hewarî, Para Duda, Dayê Dêranê. Tava biharê şîrîn bû, kelekel kete erdê. Gul û gihê serikên xwe bilind kir. Cot û cobar derketin çolê. Kewşen pêda pêda gul veda. Ji derva dengê holtegan dihat, dengê maçgeran, kalekala miyan, barebara berxa û karan, hêla hêla şivan û govanan, dengê berxan û golikan dihate bîstin. Biharê serî kutabû, belekê berfê xwe dabûne serê çiyayên Aleşê, Zikçiyê, Kulik, xweşexweşa avên kanî û çavkaniya bû. Çi xweş bû bihar! Te digot bi hişyarbûna teybetê re tevayî mirov ji xewa hingorê çavê xwe vekiriye û dilê wî jî di wê kelê de dikele, dikene, şayê pê girtiye. Qîz û bûkên gund dêreyên qîçik, sor, kesk lê temeziyên reng rengî li serî, kofî û kitan, fîno û kutik girêdayî di nava gul û gihê de te digot her yek kulîrkek e. Bi tenê firqî ew bû wekî ew di cihê xwe de dihejiyan, diçûn. Yana mirovê xerîb nikaribû ferqiya wan û kincên wan û kulîrkên hezar rengî tê derxista. Li nava ezmanê sayî çivîkên wîtewîtanî diçarixîn. Wan bi çiveçiva xwe deşt û aran tijî dikirin. Hiş û aqil ji serî dibirin, serxweş dikirin. Egîd axê hîngê rabibû, edî ji ber dîrî nedihate hundir. Carinan bi xortê hevalê xwe re tûr, mêrkuçik an jî kozkepelax dilîst. Carinan bi rû ve dikeniya û beşerxweş dibû. Lê dîsa te tê derdixist wekî mîna berê bi eşq nîne. Ken lê hinda bûye. Bi rastî jî esa bû. Wê çawa bikira, ji kê re bigota kula dilê xwe. Koçek Gulê edî para xwe standibû çûbû. Gulîzer hingî nîşankirî bû, hê ji malê dernediket. Wekî din jî kesekî re tiştek nikaribû bigota. Ew ku gund bi gundîtî derheqa wî û Gulîzerê de bîstibûn. Di malê xwe de digotin û gilî ji devê hevdu direvandin. Bermalya Atoyê Siltanê jî bi wê yekê hesiya û şeveka dereng wê ji wî re wiha got, Heyran, te qe dît wê malê Elî Axa, Egît Axa çi qencîke mezin ji me re kirin. Em bi şûnda neşandin, nedane destê malbavanê min. Em star kirin. Îjar gotina te çi ye? Îcar tu nabînî Egît Axa rast e ji nava cî û nivînan rabiye lê ji derdê Gulîzera Ûso roj bi roj di xwe de dihele, dimaşe, gunê hêsîra lê tê. Ê em çi dikarin bikin? Ez merivekî xerîb tu xerîb. Karekî bibîne wekî ez jî binê qenciya wan derîm. Ji çi re ez fehm nakim? Ê ez ê çi rê bibînim? Dibêjin Cewzo Begê meriv şandine wekî bûkê ji malê derxin. Dibêjin wekî kurê wî Dergîsê Gulîzerê, Feyzoyê Axê ev çendeke hatiye, riya xwe vekiriye. Dibêjin şeva pêşin Gulîzer neçûye cem. Feyzoyê Axê xeyî ye, xasiye şev nîvê şevê rabe here. Lê Ûso çûye li ber geriyaye nehiştiye. Û hatiye bi jina xwe re kiriye şer. Gotiye, Te û Koçe Gulê qîzik welgerandiye. Ez ê malê agirdadayê bikim û ji vir bicemim herim. Ecêba wiha? Ez û sobim qîza te wê yekê bîne serê min? Bi gilîkî, pêr êvarê ancax bi zor û cefakî Gulîzer şandiye cem dergîsiyê wê. Got Feyzoyê axê gotiye, Tu ji çi re esa dikî? Tu heta di mala bavê xwe de yî, li dewsa diya min û xwişka min î, were. Û paşê şûrê xwe ji ber xwe kişandiye, daniye orta xwe û wê isa mane heta sibê. Dêmek isa, lê te ew yek çawa bihîst? Ji min re çi, hekşanê caba wî da. Ez ne ji mala axê me, ne jî ji mala Ûso me. Yeke xerîb im. Qîz û bûk gava ku têne ser kaniyê top dibin, de xelq e. Ji hev re dibêjin, min jî guhê xwe da ser wekî bêm û ji te re bibêjim. Axir Egît Axa xortekî heyf e, gune ye, isa nabe. Û bi herdu destan Ato hembêz kir, te digot teze hev dîtibûn, bi mirazê xwe şadibûn û isa di hembêza hev de jî di xew re çûn. Ew ku idî berbanga sibeheka teze bû. Ato û Ekşê gotî di wexta xwe de hişyar bibûna. Wekî di wextê de çêlekê mala axê bihatana dotin, binê wan bihata paqijkirin û berdana bibirana nava garanê. Sibetirê li pey danê miyan Ato silaveka şîrîn da axê û gotê. Egît axa, gilîkê min li te heye, ca nabe tu ji kerema xwe gudariyê bikî. Ji çi re jî nabe? Axê bi destê xwe re gotê û tiştek niqutî di dilê wî. Em herin odeyê. Û wade hinda nekir kete pêşiyê bire odeya xwe. Axir heta niha tu nedihatî derva. Çi qewimî te aha kir? Atoyê tevevbûyî qe nizanbû ji çi re wiha got. Aha jî dikare biqewime. Egîd di binê pozê xwe de beşê ve hat. Belê, min xwe hinda kir. Xort ji pirsa xwe yê silbûyî zû xebera xwe anî cî. Erê lê pirsa min ew e wekî ez û rûreşî tê heye bûka te gelekî di heyra te de ne. Xwedê bext bide te Ato. Axê bi dilekî qenc gotê. Erê, rûreşî tê heye, lê îzna te hebe ez bibêjim. Çi dibêjî bibêje Ato, bi tenê zû bibêje û min kamço neke. Erê, Ato gotê. Deme bîstiye wekî dilê te di gulîzerê de heye. Kê ji te re got? Axê ecêbmayî jê pirsî. Temamiya gund, rûreşî tê heye, bûka te jî pê dizane. Got û li rengê axeyê madekirî nihirî. Paşê Paşê ew e bi gotina bûka te Gulîzer dergîsê xwe nehebîne. Haşa ji hezûra te şeva pêşin dê û bavê wê çi kirine nekirine ew neçûye cem dergîsê xwe. Bi tenê şeftira din bi zor û cefakî li rûyê wî xistine. Atos serê wî di ber de wê şevê çi bîstibû êr bi êr gotê. Hela deh jî lê zêde kir. Ew ku wê demê Egît Axa hezar caran reng da hezar caran reng stand. Dilê wî zerp dikuta, ber çavên wî reş dibû û bi her du destên xwe serê xwe girtî te digot di xewnê de ne xeberdana Ato dibê. Ato ker bû li axê nêrî veciniqî, kir ku tiştekî bibêje, zar û zimanê wî negeriya, destên xwe miz da li heviya wî ma. Egît axa hişê xwe berhevî serev kir, te digot ji xwe şerm kir, serê xwe hilbirî û got. Atoyê min bibaxşîne, serê min hinekî êşiya, dinya li ber çavê min geriya bû tere bêjing. Kula min teze bû. Hema te çi got bira li cem me bimîne, erê? Çi dibêjî axa, ji sola xwe re bibêje, mala me gora me. Ew çi gilî, ato bimre ji vî halî çêtir e. Çawa ye tu min hê naz nakî? Tiştek nake, wî got. Xeberek bû min da der. Bira dilê te min nemîne. Dibêjin mala Xwedê bi sebrê ava bûye. Hile em sebir bikin, dibe ku rojekî tu kêrî min bêyî. Serê Ato di ber oxira te de ye, Egît Axa, xort gotê. Înşala tu reyê min jî bixwazî, devê kurê Siltên li ber te nagere. Bi tenê tu bibêje. Ez zaf ji te razî me, Xwedê bext bide te, Ato. Rojê bê, lê niha tu here gazî emirê kurapê min bike. Bila qasekî bê vir bîna min pê derê. Atoyê şabûyî bi dêrî re derket, emirê li re xênî sekinî dît, giliyê axê gotê û bi lez çû kox, wekî giliyên xwe û axê ji bermalya xwe re bibêje, wê bi wê xeberê şa bike. Emirê Simo, emirê Horê. Wekî li ser xênî te digot qerewiliya tiştekî dike. Carekî jî dîna xwe da taxa jêrîn û bi destê xwe re peya bû çû cem axê. Giliyê wan xêlekî wext kişand, gelo çi digotin, kesekî pê nizanbû. Wan baweriya te pê hebe bi çava bi hev re xeber didan. Hêdî giliyê xwe digotin wekî dîwar çi ye dîwar jî nebên. Lê tu derheqa bermalya xwe de nafikirî. Ne ew tevî hevdu çend meh te aniye. Ji vê re jî dibêjin dewleta Ûris. Egît ji nişkê ve bi dengekî bilind ji wî re got, Egît, kurabê te qurbana te be. Ew çi gilîne tu ji min re dibêjî? Emir lê vegerand, Ne ez û tu kurab in. Edî kurabtiya me bi çend şeyan hêja ye. An jî ji kîjan rojê re ye. Wekî di şixulekî aha de serê xwe di reyna te de neyşînim. Welê navê Xwedê ye seriyeke ew jî di oxira te de ye. Bibêje dinyayê xirav bikî ez ê xirav bikim. Ava bikî ez ê ya Xwedê ava bikim. Tek tenê tu bibêje. Û ew ê te ji cê xwe rabû, te ku lê dinihêrî saw jê dikişand. Her zendeke wî te digot stûna pola ye. Her tilî û pêçê wî te digot kêran in. Navmile fire, çavên reşî mezinî agirî lê, simbêla reş pelekpûlik li ber poz. Mirov ku bidîta bibiya nebiya wê di dilê wî re gilî derbas bibiya. Ev hirçe, şêr e an piling an box û beran e. Her du kurab jî rabûne şipiya, dîna xwe dane bejn û bala hev du, te digot teze hev dibînin û ji xwe bi xwe re hev hemêz kirin çûne riyê hev du. Xwedê bira ti rojekî min bêy te neke. Egîd di ber guhê wî de got, Emer tu ku hey, tu çiya kî li pişta min sekinî, tu kela ji hesinî ji kurapê xwe re. Û dîsa çû riyê wî. Kurap heyrana te Emer, birayê min ê şîrîn, mêrê roja teng, dilê min. Û kereker derketin derva. Edî berê êvar bû. Rabûne ser xênî, dîna xwe dane der û cînarên taxa jêrîn û li çavê hev nihêrîn, çavan xeber da. Gelo çi? Kesek haş pê tune bû. Wê navê çendek jî kete ortê. Her kes di şixulê xwe de ketibû. Kê haş kê hebû. Yekî zeviyê xwe çegil dikir, kevir qûç dikir. Yekî av dida mêrg û çayirên xwe. Yekî avayên xwe teze dikir. De bihar bû. Roje dirêj şixulî zaf. Wext jî hemin ji xwe re dikişiya. Wey li wî koça kê para dima. Şixul di wextê de gotî bihata kirin. Lê di nava vê kelobînê de gelek tiştên kereker dihatin kirin. Wekî yek e, çi çaqî jî hebe wê bihatana eşkerekirinê. Dîsa sibeka xweş bû. Dîsa royê bi pencê xwe yê zerzerînî dinya silav û ava kir. Her kesek ji xewa sibê hişyar bû. Rêwî da ser rê, kebaniyan xaliya tendûrê derxist, şivan û gavanan jî li çolê kirine hêlehêl. Heywanê li ber xwe çêrandin. Qîz û bûkên gund wan roja gelek diçûne pincarê. Diçûn û danîn wekî zivistanê bikin tirşîn. Diçûn heylo geliyê kewokan, gera koço, Girê Pozber, Newala Hirçê. Li kî derê hebya pêqas ku qenzîl, so û medik, xîtek û sirmî, qencelîst û silmask, siping û tirşo, pûng û catrî. Hinekan danîn ji bo tirşînê, yê din jî bo hişkirinê, wekî bavêjin nava xwarinê. Hinekan jî danîn ji bo toraqê, penêr. Qîz û bûkan qefle qefle heta êvarê pêş û piştiyê xwe tije dikirin û danîn. Wê sibê kurê Ûsoyê biçûk Bedo her du xwişkê xwe verêkirin ber bi newala Hirçê, wekî êpêce ji gund dûr bû û siyê wî bişkê vegeriya hate malê. Daha rast xwişka mezin nehîşt wekî ew bi wan re here. Ez û Gevezê em ê herin bigihîjne qîzan, şerm e, tu neyî. Wê gotê û gede edî Xadê jê stan bi şûnda vegeriya. Ew ku bavê temî dabiyê wekî ese bi wan re here. Û vegeriya hate malê. Lê dilê wî ber hev neda. Mirov digot yekî kire ser, cahila rabe derkeve derva, çika çi heye? Derket lê nihêrî, lê çi binihêre? Egît axa wa ye, bi disyara va ji nava gund derket û bi lez ajotin. Evê te ku ew dîtin edî xavî te hundir. Enê mala bavê te şewitiyê lê tu nabêjî Egît axa tevî disyara ji nava gund derketin ajotin çûn. Bû çeqeçeqa devê gede. Bi kê alî va çûn kuro? Jinikê kire qîrîn. Siyarên dinê kî bûn? Siyarê dinê ez nizanim kî bûn. Pişta wan di min de bû. Lê belê bi riya bêjkilîsê de ajotin. Êh jinikê neyse bîna xwe kişand. Keçik çûne newala hirçê ne aliyê Hesen Cananê. Ê riya newala hirçê li ku ye ya bêjkilîsê li ku ye? Yek diçe Qersê ya dinê Qaqizmanê, dûrî hev in. Dibe hema isa derketibin law bi kêfa xwe gotibûn ji çi re em neçine bêjkilîsê? Ne axir ew ziyareta bext û mirazan e, ciyê kêfê ye. Na dayê, tu were dilê min nerehet e. Dewekî dilê te nerehet e, wê bi dengekî xeniqî gotê. Ez bi qurban, ne bavê te heta çûyîna xwe ye zeviya ji te re got, wekî tu jî bin wan re herî. De niha kereke rebe li pey xwişkên xwe here. Xwedê bike yeke xêr law, çika çawa dibe? Bedo idî nesekinî. Heta ku di nava gund de bû, hêdî bi hemdê xwe diçû. Lê wexta ku ji nava gund derket, de gidî ez bextê te me, bilev bilezîn. Heke di lingê wî hebû, te digot kire çar revî. Gihîşte ber pala girê Sêvikê. Xwedanê ew hilda. Hêlkehêlk pê ket. Potê xwe girt avîte ser qûçekê. Kevir danî ser û dîsa dîsa çiqas qewata wî hebû di çiyê re lezand hilkişiya. Lingê wî ji kevir û kuçkan herişîn, xûn bûn. Ê kê gudarî li wan dikir? Dilê wî zerb dikuta, te digot devî wî re dertê. Ax bavo bavoya wî bû, diçû, direviya. Dilê wî tijî bibû, hindik dima bigiriya. Hilkişa serê wî topî, bîna xwe hevekî stand, dîna xwe da çarnikal, li newala hirçê nihêrî û di derpê re tepan hate nava her du çavên xwe. Ew her sê siyarên ku ji gund derketibûn, eynî dajotin wê newalê. Ji dûr ve jî anca xwişkên wî batana xanê yan nedihatin xanê. Qudûmên gede şikestin, ber çavên wî bû tarî û xumar. Ji xwe bi xwe re bû xwelexwela hêsran ji çava hatin. Kir ku vegere hewariyê daxe nava gund, ê ka kê di gund de hebû. Bavê wî bû dûr bû. Herçî din xerîb bûn. Yek jî ji navê xwişkê re şerm bû. Xelqê çi bigota? Axir dibe tişt vê ortê tune biya jî ji çi re navê xwişka xwe xirav bikira? Û wê deqê ji cihê xwe banz da mîna gulekî berê xwe da newalê. Vê carê kincên xwe, papaxê xwe jî avîte alîkî, de gidî biliv, biliv, biliv. Û dît, dît wekî xwişka wî ye mezin bi siyarekî re xeber dide. Lê ya din gevez dike qajeqaj, hewar û gazî. Dît wekî siyar dikin dengê wê bidine birîn lê nedibû. Dît wekî xwişkek bi zorê avîtine ser hespê, lê ya din bi zengiya re dar dabûye. Nahêle xwişkê bibin. Her da jî dikirin hewar û gazî. Her hewara wan û wî êdî di ber xwe neda. Çiqas qewata wî hebû, kire qîrîn. Lolo Egîto! Lê tu ji navê axatiya xwe şerm nakî, Lolo, Lolo! Xwişkên wî dengê birê bihîstin. Hê bû ah û zara wan û ji nişkê ve siyarê hespê kumet xwişka wî da orta xwe û zîn ajotin. Lê herdê din xwişka biçûk girtin xwestin bidin kerkirinê û gava ku dîtin çare nabe pê nikarin. Yekî ew ji jorê da avîte jêrê û bi destê xwe re wî û hevalê wî hespê xwe tijî kirin. Ajotin çûn gihîştin siyarê hespê kumet. Bedo gihîşte xwişkê, xûna sor dît, nêzenêz kete ber guhan. Ax birawo, ax birawo, ax li min bavo. Her di destê xwe dirêj kir wekî cara paşin birê xwe hemêz bike, paşê dest lê sist bûn, birin, got û aliyê siyarê dûrketî cara paşin nihêrî. Bedo bibû kevir di cihê xwe de. Paşê bû qurîniya wî. Wey li min bavo, wey li min xwişkê. Rebenî kire qîrîn. Lê axê xwişka min kuşt, a din jî bi xwe re bir. Wey gevez, bira Bedo kor be seva te. Kor be ji her di çavan, wey wey xwişka min. Û bi kincên xûn û bi destê xûna xwişkê mîna merivekî dîn zivirî berê xwe da gund. Hewar! Wey hewar! Kuştin! Birin! Hewar! Gidîno hewar! Ji dengê wî re rêwiyê li serê rê sekinî. Gundê Dîgorê di ser hev re çû. Te digot şîn girê da û gişkan gişkan mêr û jin. Qîz û kur xwe li wî dengî girtin, reviyan. Lê li pêşiya gişkan porkura diya her di qîzan bû. Dengê gede çarnikal hildabû. Dengekî nebixêr bû û cimat ji gund direviya di dilê her kesî de tirs û xof. Axir bihar bû, xelq li çolê. Direviyan jin û zarok, mêr û jin, gişk gişk. Herçî qudûm di çokê wan de hebû, herçî dikaribûn pir hindikî rê biçûna. Serî idî gihîştibû ber pala topê gund. Lê hinek ji hê bi lez û bez ji gund derdiketin û dilezandin. De gidî bilif bilif. Hilkişan ranêzîkî gede bûn û ji her çar aliyan gişkan pirsî, Kuro çi bûye? Kuro çi bûye? Egît axê Gulîzer revand, geve jî kuşt. Di nava girî û hêsira de Bedo wiha digot, Çi, çi? Xelqê hê ji dûr ve ji hevdu pirs dikirin. Divê Egît axa Gulîzer revandiye, geve jî kuştiye. Û ew yek mîna têlekî ji devekî çû heta gihîşte gund. Û wan kal û pîrên ku xwe dabûne ber dîwaran, yê ku di malê de di nava cî û nivîna de bûn, li hiviyê bûn, çika çi hewal e. Gava ew xeber bihîstin, nolanî kevirekî bi destê xwe re nelipitîn. Te digot lingên gişkan bi erdê ve mex kirin, di xwe de ponijîn, li çavê hevdu dinihêrîn, dilê hev dixandin, zivirîn û berê xwe bi aliyê gund de kirin. Ji nava wan de tek tenê jinekê seriyê xwe xûn kiribû, bû qûjîniya wê çû lezand. Wey, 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 wey. Bê xayo lawo, bê xwedano wey lawo, wey, wey. Ji dengê wê kevir heliyan, hêşînayî ranebû, rê xwe da binê ewran û bû hewar û gazî, wê da pey gede berê xwe da newala Hirçê. Ew cimata gund edî bi şûn de vekişa. Ne deng bû ne his bû. Bi tenê hêsir di ser çavê bûkeka tezehatê re gilorî erdê bûn. Erd şilt kirin. Paşê kereker pê devê dêrê xwe hêsirê xwe paqij kir û bû axîna wê. Li para nihêrî û lingê xwe giran kir. Biliv wê dengê mêrê xwe bîst, biliv. Xwedê edetên me xirav bike. Çawa bikin? Xerîb in mêrika di nava me de. Ez dizanim dilê te dişewite, ya min jî pê re. Lê çi bikî? Heke em herin, wê ji mala me re çi bibêjin? Hema ez na tu. Nabe, nabe. Biliv, biliv. Çi bikim? Wê hirmetê mêrê xwe vegerand. Bira ji bext re malbavanê min li vir derketana êla Hesenya. Îcar min ê bidîta mehrûmê Zeynê hêsîrê Zeynê. Û dîsa bû xwele xwela hêsiran ji çavan barî. Çetin bû xerîbî wele çetin bû. Ew li xeberdanê de bûn, hew dîna xwedanê bi reksiyara di fêza çiyê re welgeriyan ber bi newala hirçê. Sosa bûk şikiriya xwe anî, wekî hewarî gîşte kinyêza wê ye xerîb xerîbistan. Li Letîfê mêrê xwe nihêrî, rengê wî xeydî bû. Gelo çima? Û idî xeber nedidan. Ew jî hatin ketin mala xwe. Êvara dereng, cinyazê geweza bêmiraz ji cem naçalnîk bi erebeya karapêtê Dîgorê anîn malê. Ew birek siyarê nîvro ersewil bûn. Sîdîmov naçalnîk ew şandibûn wê derê. Wekî pê behse çika çi hewal e. Paşê merivê dîwanê, hekîm, silêskar bi xwe çûbûne newala hirçê, her tişt enene kiribûn, cab kiribûn, erebe anîbûn biribûne Dîgorê jî. Wekî Sêdîmov bi çavê xwe jî bibîne û ji wê bi şûn de îzin dabû wekî dê û bav ewa belengaz wekî bibin gund, malê. Zeynê, Uso û diya Uso, Edlê, her sêkan heta sibê çavê xwe nedidane hev. Heta sibê giryan û hêsir rêtin. Wey lo, wey lo! Xwazî bi kula Gulîzerê ne bi ya te. Min bêxayê, min bêkesê, dûrî Uso û wî tifalî. Wey xwişkê, gevezê, lo! Çavê diya te birije, diya te qurbana te, nav û namûsê te be. Wey lo, lo! Diya te gura serî çiya be, diya te hirça geliya be, wey, wey, ax bavo! Ax Uso! Te çi kir li serê min mehrûmê belengazê? Diya qijik li ber serê qîza xwe ye bêmiraz bibû pêpûk û bi dilovanî digot, digot. Li ser çavê xwe dixist û diçû ling, por û serê cegera xwe. Wey gevez low low. Dengê pîrê hatibû birîn. Guliyên gevezê yê reş weke şev bi dêz de bi xwe re dinivijand. Law! Pîrik qurbana te be law, pîrka te gula çiya be law. Heta sibê dê û pîrê nivijandin. Heta sibê Uso û gedeyê wî Bedo hêsrê xwe di xwe de diqurçimandin, ji ber serê bêmirazê dûr nediketin. Gava ku sibe safî bû, dewar berdan, dûyê tendûrê li çarnikal bilind bû, bi tenê malek temirî bû, mala Uso. Kes nediçû, kes nedihat. Te digot xirabe ye. Bi tenê kûçikê li ber malê dizûriya. Li nava wê de te digot hêsir nolanî baraneka hûr dibarand, digiriya. Gund bi xebata xwe de ketibû. Lê li ser rûyê her yekî te dikaribû şîn û girî bidîta. Êş di xwe de dixeniqandin. Ne dikeniyan, ne distiran, heta zarokan jî dengê xwe nedikir. Û carinan bi tenê dihat dengê reperepa lingên hespê ersewilan yên ku dihatin li ber derê Elî Axa peya dibûn û dîsa kereker dajotin diçûn wî alî vî alî. Wê rojê gelek hewarî jî hatin. Lê li dewsa ku biçûna mala xwe yê mirî, Diçine mala axê û malên merivên xwe. Gundî di nava xem û xereqa de bû. Şîna bê girî, bê reşgirêdan, bê kotel û bê hevdu pirskirin. Okîsê Memo tevê her çend bira, her çend pizmamên xwe, ew jî hatibû li mala axê peya bibû. Wexteke dirêj rê ji xwe re nedidît, çika çawa dest pê bike, wekî ji xebera xwe şerm nemîne. Paşê simbêlê xwe yê zer bada Nayse kuxriya gudariya cemata rûniştî ya xebermohtac ber bi xwe teglîf kir û got, Elî Axa, cemata Dîgorê, cemat, olecaxên dinyayê Bi serê tekim gelek in. Niha jî li vî erdê û ris tiştekî wiha qewimiye. Bi serê te dîsa namûs namûsa me ye. Qîz qîza me kur kurê me. Niha cimat, qîza wisa li erdê maye. Aha nabe, kesekî me jî bi ser de naçe nayê. Lê gelo êla Hesenya wekî vê yekê bibhê wê çi bibêje ji me re? Xalê Okîs rast e. Xortekî Mûsêstanya Gundiyê Şatirogliyê got, De niha bibêje çika em çawa bikin? Xwedê bext bide te law, Okîs lê vegerand. Niha berê ewil lazim e tirêqek here canikê bişo kefen bike. Bi serê te ji mala min kesek naçe. Pîr Qaso got û di binê çavê xwe re tele tel li axê nêrî. Çika giliyê wî lê xweş hat? Lê em çawa bikin? Miriya xwe hilnedin Pîr Qaso. Okîz bi tan navê wî hilda. Lê em herin keşîş bînin yan mele wekî bê miriya me heq bike? Em çawa bikin? Lê xelqê ji me re çi bibêje? Gilî giliyê xarziyê min e. Elî Axa hêdî û giran navbirî da xeberdana xeberbêjan. Îro aha qewimiye, gotê em miriya xwe hildin. Û di xwe de xeniqî bi şûn de vekişiya. Xwedê te rûspî bike Elî Axa, xelqê li ber dêrî jê re gotin. Pîr Qaso, Okîs li aliyê wî nihêrî. Te bihîst Elî Axa çi got? De niha rabe Pîr Xwedê bişîne, bira here çi lazim e bike. Dewekî Elî Axa got ez ê çûm. Pîr got û yançe ber xwe ketî di dêrî re derket. Xelqê rûniştî li wî nihêrî û dîsa dîna xwe dane Okîs. Cimat, wî got, niha çend tevirkol lazim in. Famdarî ye xelqê dîgorê re nakeve û herin. Gelo ji nava we kê wê yekî hilde ser xwe? Yek ez, lawikekî Sogutliyê got. Yek jî ez. Yekî Hesen Cananê got. Yek ez. Yekî Qereqela Baro got. Yek ez, yek jî ez. Her kesî ji xwe re ji xwe re gotin. Xwedê we rûspî bike law. De niha kerem bikin hûn herin çika em ê çi bikin. Okî ji wan re got û qasekê kete nava fikran. Çika edî çima wekî bikin. Paşê vegeriya aliyê birazê xwe. Miraz, Law, tu xweyê min kiribî. Hema niha here mala Ûso, lê binêre çi tivdarekên wan tune cî bi cî bikî. Olecaxe, law, nanê tevir biran şixulê dinyayê de çira min kiribî, rabe. Vê lehzê apo, ez çûm. Bi dengekî neyse bilind got û bi deqekî de derket û çû. Te çawa em rûspî kirin, Xwedê jî te rûspî bike, Okîso! Herçî li hewariyê hatibûn, gotinê di dilê xwe de ew yek qebûl kirin û bi kerbûna xwe qayiliya xwe dane wan. Dîgorê wê rojê tije meriv bûn. Hewarî li pey hev dihatin, li ber derê Elî Axa peya dibûn. Gelek ji wan dihatin ji bo hindabûna Egît Axa. Serberatiyê wî û qîzika revandî tune bû. Hikûmet lê digeriya bi pey qaçaxiya wî ketibû. Gelek giregirên Cemaldînan, Dilxêran, Ermeniyên cînar û Eceman jî hatibûn. Te digot hatibûn serxweşiyê bidine axê, axayê Êzdîxaneyê. Heta nîvro mezelê geveza miraz di çav de mayî kolan. Kenê wan dor û ber girtibû. Heke yekî xerîb li wê derê hazir biya, wê bigota qey ew dijmin in, dilê xwe rehet dikin. Lê na, edet isa ye, wekî mirî şa here ber mîrê xwe. Bi ken here. Her kes rastî bibêjin ji bo wê qîzikê gelekî ber xwe diketin. Heta ku wan mezel dikolan Pîr Qudê jî bêmiraz şûşt, kefen kir û lezekî bi şûn de çend lawikên Hesenyan û Ortilyan wekî idî hatibûn wê derê keçik bi çarbestê hildan û birin wekî heq bikin. Cimet pê re hindik bû. Bav bû, dê, pîrik, Pîr Qudê û çar lawik. Paşê Pîr Qaso jî çû gihîşte wan û birin. Birin hildan ew qîzika di sipe sax, dev li ken meşe xezal. Teverkolan xalî tije ser kirin, xalî bilind kirin, kirin forma qûçê, mezel û emekê xwe lê helal kirin. Qûjîna diyar reben bû. Gevez! Gevez lawo! Heyfa te isa namîne gevezê! Û dikire qarîn ber serê wê. Isa dikir, te dizanibû ew e dike mezel heşyar bike. Kevir û xaliyê bide xeberdan. Gul û giyê bike halê mirinê. Qurînya dê bû, qîjînya pîrê, birayê keçikê, bavê û so. Wey, wey Egît Axa! Te bimire bira, te bimire xayî û xwedan. Te çawa, çawa geweza min, ronaya çavê min kire nava ax û berê sar. Gevez! Gevezê, kula Gulîzerê di dil de mayê, diya te kor be law. Gura çiya be law, gevez, gevez. Min merimê, min bêkesê, min xerîbê. Û bi her di destan li serê xwe dixist. Li çavên xwe. Xûn û hêsir tevî hev dibû, axa mezelê canikê şil dikirin, dikelandin. Herça lawikên din jî dengê dayika ewled windakirî di cihê xwe de bibûne risas, hey hêsir kereker dibarandin û bi destê xwe re paqij dikirin. Kevir û kuçik digiriyan di halê dê de. Paşê Pîr Qaso tenê li ser mezel ma, çend qewil got û ber bi gund hat. Ûso tiştek kire dêst, Wî bi destê xwe re kire cêba bêşmêrtê xwe û bi rê ketin. Kulfet hê gihîştibûn gundê Dilşikestî. Herçî mêr jî idî ranêzîkê malê dikirin. Tivdarek bi destê Mirazê Emirdirêj hatibû kirin. Teverkolan û her çend merovên berhevbûyî dest û rûyê xwe şûştin û hatin li ser kulav rûniştin. Nanê teverkolan hate ortê, her yekî parîk xwar Paşê her yekî şelbikek şerbet vexwarin, îzin ji malxê malê xwestin, rabûn. Ûso lalîkî dêrî sekinî, evên te jî rabûn û her yekî berdilek da malxê malê. Wan serxweşî nedidayî, nedigotin, Bira tu sax bî, reme li çiyan be. Çawa ku wexta yek dimire, dibêjin. Digotinê. Xwedê ax û zara wê nehêle li ser neheqan. Heyfa wê nemîne li erdê. Ûso, bira, dilê xwe qayîm xayb bike. Dibêjin rasto bi rê de qelpo di zerê de. Ûso jî hindava xwe de razîbûna xwe digote wana. Xwedê min qurbana we bike lawo. Xwedê min qurbana ûkîsê Memo bike lawo. Xwedê wî rûspî bike. Ez ji vir heta mala Xwedê ji wî razî me lawo. Ya Xwedê heyfa wê ji axê re nemîne lawo. Sê roj sê şevan û so şîva bêmirazê derxist, sê varan kuçik li ser mezelê wê dada, sê roj sê şevan ew texteyê ku canik li ser şuştibûn, ew sîtila avê wekî av tê de germ kiribûn û lê kiribûn, Di cihê xwe de man. Her êvarê çira vêdixistin, datanîn fêza sîtilê û texte. Heta sibê ji xwe re dişixulî. Sê roj û sê şevan herçî qewmê wî bûn, ji gundan dihatin serxweşî didanê. Heta êvara dereng ew mijûl dikirin, lê roja çara teze êla Heseniya xwe pê re gihand. Ez bibêjim sed siyar, tu bibêje 500 siyar. Êla Sîpkan di ser hev re çû. Hinekan got, Wê bibe şer, wê mala Elî Axa kokbirî bikin. Hinekan digot, Ew yek çawa bû, çi re em mirî ne? Xeber li ser zar û zimanan dîna xwedanê eskerê Ûris hat. Tijî nava gund bû, bû sûr sekinî. Heciyê Cindî.